Mêvanê me amade bûye, dibêjin vê carê problem nîne. Hêvîdar im problem nebin. Em gotûbêja xwe berdewam bikin. Kak Xalid, dembaş careka din pirsa xwe dubare dikem. Ev serkirdeyên Tirkiya dema tên Bakurê Kurdistanê bajêrên Kurdan bi rastî dixwazin pirsa Kurd çareser bikin yan tenê propagandeyên hilbijartinan in? Kekê ciwan em neşên bêjin ku illa propagandayeke hilbijartinê ye. Helbetekî ji ber ku di Tirkiyê de vê gavê pirsgirêka sereke enerjiya Tirkiyê hemişkê dixwetin, parê wê hemişkê dixwetin, hemişkê dimezêxîtin, ev gengeşî û nexweşiya li ser Kurd û Kurdistanê ye. Eger mesela Kurd û Kurdistanê bi awayekî di derbareyî wan de baş bîtin, bijên çareser bikin, dê bi wan jî rehettir bîtin, wê gavê hindek giranahî çênabîtin, dê parê wan qedirtir bîtin, nav dinyayê dê bi rengûrûytir bin, nav dinyayê dê xweştir û keyfxweştir bin. Lê vê gavê pirsgirêkekî wiha heye, di Tirkiyê de di salên 1924 ê heta vê gavê ku tiştekê nehatiye guhorîn heye, miletê Kurd wekî wekî mirovên wekhev li gel Tirkan, li gel Ereba, li gel miletê dî Xudan heq û xudan maf nehatiye qebûlkirin. Ji ber ku xudan maf û xudan heq nehatiye qebûlkirin, elbette ki ew heqê ji bo Tirka heyî meselan bêjin perwerdeya we bi zimanê wan heye, zimanê wan heme erda desteser e û mehkemê de desteser e, di her cihekê de rojname bi destê wê zamanê têne weşandin û em bêjin televîzyon bi sedan televîzyon hene bi vi awayî. Ev tiştê wiha hene. Ev tişte ji bo Kurdan nîne. Va saliyên dawiyê yanî van deh 15 20 salên dawiyê Baş e Kak Xalid. Çêbûne lê ev jî Kak Xalid. Bibexşe ez xilas kem. Ev jî têra pirsgirêka Kurdî çareserkirina pirsgirêka Kurdî nake. Temam. Ehmed Davutoglu di pakêja xwe ya deh xalî de behsa wekheviyê diketin li Tirkiye dibêjit her kes divêt wekhev bîtin. Yanî hing çawa ji vê pakêjê fêm dikin? Bi nerîna te ev pakêja Ehmed Davutoglu dê karîtin pirsa Kurd li Tirkiyeyê çareser biketin eger bikeve warê cêbecêkirinê? Belê eger bêdête cêbecêkirin, eger bi wê pakêtê bête kirin, ew pakêt têra mesela çareserkirina Kurdî heye. Lê Mixabin ev biraderên me ku vê gavê di muxalefetê de ne, li îqtidarê nînin, wexta ku li îqtidarê nebin tiştê gelek baş dibêjin, tiştê gelek pêşkeftî dibêjin, tiştê gelek paşverû dibêjin. Lê dema hatine îqtidarê ewan tiştê, ew qirar û biryara ewam dayî bi xwe vê tiştê nakin. Kekê Ehmed Davutoglu şeş heft sala berî niha serokwezîr bû li Tirkiyê. Di desthilatê de bû, erê. Ez xwe jî gazî kirim min got ew. Ez xwe gazî kirim, Kekê Ehmed Davutoglu ez gazî kirim, min gote we ez a wê ku din Yasîn, min gotê meseleya Kurdî heta çareser nebîtin ne tu tişêyî serokwezîriyê bikey, ne şêyî serokkomariyê bikey, ne li Tirkiyê de çi aramî çêdibîtin, çi aştî çêdibîtin. Du rêkên wê hene, yan dibêtin Tirkiyê de demokrasiyekê tam çêbibîtin li bo Tirka û Kurda û li bo miletê ku hemî li vi welat de dijîn wek hev bin û di awayê em bêjin perwerdeya zimanê bigire heta bajarvanî, heta şaredarî û heta meselê dî heme durist bin. Li aliyê dî jî gel Kurdê ji derveyî Tirkiyê, gel Kurdê ku ji derveyî Tirkiyê em bêjin Kurdistana Iraqê, Kurdistana Sûriyê, Kurdistana Îranê yan jî li diyasporayê jî wekhevî hebîtin. Çawa hûn dibêjin Azerbaycanî birayê di me ne, çawa hûn dibêjin Qirgizistanî birayê di me ne, hûn dibêjin Uygur birayê di me ne, her wê hesabê bikin ku Kurdistana Iraqê jî birayê di me ne. Zor baş e. Îran jî birayê di me ne, yê Sûriyê jî birayê di me ne. Kek Xalid. Dibêtin ev heqe bi cih bêtin. We diyar e ku evan gotina li ser Kekê Ehmed tesîr kiriye ku ev rokê ew va tişta dibêjîtin. Vêca heke subahî hate iqtidarê ka dê baş tola ket an naket em nizanin. Zor baş e. Ev pakêja Ehmed Dawud Oxlo bû. Û herwiha CHP jî dibêjîtin eger ez bigihim desthilatê bi rêya parlemanê ez ê pirsa Kurd çareser bikim. Û AK Partî jî tu wek xwe dizanî ev 20 sal e li ser desthilatê de ye. Yanî di dahatî de kîjan alî dikarîtin pirsa Kurd çareser biketin bi nerîna hewe weke vekulerek, nivîskarek, rewşê dişopînin? Niha hindikî CHP ye kekê min ji ber ku dibêjin paşiya mirov yanî tiştê ku pêşî hatîne kirin ji bo dahatiya mirov pêşiya mirov de. Dibine eynik, dibine neynik ku nîşan mirov bidin. Sebebên pirsgirêkên li Tirkiyê di nava Kurda de heyî, sebebê van pirsgirêka Cumhuriyet e. Cumhuriyet Halk Partisi ye, avabûna Cumhuriyet Halk Partisi ye. Heta Seydayê min ê hêja, dostê min ê delal Mamosta Îsmaîl Beşîkçî li ser vê tiştê du kitêb nivîsîne. Cumhuriyet Halk Partisi Fikrası û Tüzüka Cumhuriyet Halk Partisi li ser vê tiştê nivîse ka ewa Kurdî, miletê Kurd çawa qedexe kiriye, zimanê Kurdî çawa qedexe kiriye, bi çi xerabî li serê Kurdê Kurdistanê înayne, navê Kurdistanê ji bi cihê rakiriye. Ji ber hindê tişta ku Cumhuriyet Halk Partisi bêjîtin, bi soz û peyman heta nebîtin, bi nivîskî nebîtin, ne pêşiya mirova vê tiştê aşkera neketin, mirov bawerî pê nayêtin. Kekê Ehmed yan AK Partî pitir çêdibîtin vê tiştê pêş bêxin. Lewra di vi zamanê AK Partiyê de em bêjin va 20 saliyê dawiyê de hedê eqel yanî kêm asî çi nebîtin kêm zêde demokrasiyek heye. Di vê derê de vê gavê pênc kolîcên edebiyata kurdî hene. Pênc enstîtuyên ku vê gavê doktorayê û masterê dikin hene. Û li bütûnê medreseyên kurd Tirkiyê Ji safa çarê yanî sinifa çarê heta sinifa heştê du saeta dersa kurdî heye. Mirov dikare dersa kurdî wergirîtin. Di ev merkezên Halk Eğitim dibêjin yanî merkezên gelemperî de dema ku te bo xwe deh talabe, deh qutabî, deh danişgede peyda kirin tu dikarî biçî serî lê bidey û bêjiyê min ez dixwazim dersa kurdî bidim. Ev rehetiye henê, ev tiştê henê di zamana AK Partiyê de çêbûne, ji ber hindê mirov bawer diketin ku eger AK Partî ji van nexweşiyê ku nav de hevalbendiya MHP û Doğu Perinçek û YD xilas bibîtin, çêtir wê bikare hinde tişta bikin. Belê. Zor berêz Xalid Sadnî, nivîskar û vekûler ji Wanê. Gelekî spas. Careka din daxwaza lêborînê dikim kek Xalid ku me nekarî dema xwe de tevlî geştê bikin. Hêvîdarên dema di hatî de me derfet hebît em bi hev re gotûbêj bikin li ser vê mijara giring li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê. Li vê derê jî em dawiyê bi geşta nûçeyan deynin. Spas ku we li me temaşa kir. Bimînin demên xweş de.